Yekî got jineka jinebî hebû û lawekî xwe hebû. Lawik jî rû bi rû dera tiştê xelkê didize, dêk nabê yarim tu çi dikî? Dibê yarim saet xweş. Roj royê mestir dibe, hêdima lêwik çû çi kir, çû malê xelkê vekirin. Çû malê xelkê vekirin, rabû hikûmetê ceza lê xist, got em ê vî bine şenqî. Lenê vî dest bi diziyê kiriye. Birin çûn ke lêwik bişenqînin. Dêkê got, got ez ji kevla wî xwe re herim. Got tamam tu dêko xwe lê bes tê dayî nekî. Ke wextê bişenqînin lê wî got ez qurbana hûn kanin dêkeka min a tenê li dorî dinê heye kanin min herim dêkê xwe xatirî bûn bila dêkê te were cem min. Dêk hate li hemberê sekinî got anê ez kanim kokê zimanî te maç kim. Roko got tu kanî maç kî got zimanê xwe derxe. Dêkê ziman derxist, pê girt lêwik şefre ji berîkê xwe derxist zimanê dêkê kokê re qut kir. Ehe, wala got şen quvî hê mekin bû. Ê got hûn ê sual kin. Hêkim got em ê berîka sualê jê pirs kin. Got yarim tî li ber şenqê te çi re koka zimanê dêkê xwe te zimanê dêkê xwe di kokê de qut kir. Ê got ê gezkirinê ber şenqê dêka min bû, hev ziwane bû. Rû bi roj mir digot saet xweş nedigot yarim me re dizê meke hev ceza li pêşê te heye. Û êk hev zimane kirê devî min û hev diziya kirê karê min dêka min bû. Yanê dêk qiçka terbi jî dike û qiçka şîret jî dike û qiçka bilind jî dike û qiçka dadixe jî. Saeta we xweş bila dilî we be.